Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM wek ku hûn dizanin her roja çarşemê em roniyê davêjin li ser çîrokek ji çîrokên keç û xortên me yên li dervî welêt dijîn îro ji me behsa çîroka xortekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê Sobar Salih Cengo li Elmanyayê piştî ku ji peymangeha taybet beşê dermankirina fîzîkî derçûye dest bi karê vî warî kirî kar di vî warî de bi berfirehî di gelek aliyan de ji vî warî jî xebat kiriye. Niha ji bo ku em çîroka Sobar bêtir nas bikin niha bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe dema te xweş bi Sobar. Hela serçava dema xweş be. Dema te jî xweş be. Siba te bi xêr û spas ji bo tevlîbûna te. Sobar ta ku em behsa çîroka te bikin îro ji destpêkê ji kengî tu li Elmanyayê dijî Sobar ji bo xelk jî nas bikin. Her wiha jî ka em ji xelkê re bêjin gelo Sobar ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye bi kurdî tu xwe bide naskirin destpêkê. Belê. Ez navê min Sobar Salih Canko ye. Belê. Ji bajarê Dêrikê me. Belê. Ez Mewalîdê 1997 im. Di 1006ê de em mala xwe de em çûn Qamişlo. Yanî ez li Qamişlo jî mezin bûme. Bajarê min li Rojava ez hesibînim Dêrik jî bajarê min e û Qamişlo jî bajarê min e. Baş e. Sobar ji kengî tu li Elmanyayê dijî? Ji taliya 2014 ve em hatin Almanya. Erê. Di dawiya 2014 hûn koçberî wî welatî bûn. Ew welat çawa bû Sobar? Zimanê Elmanî ji te re çawa bû? Xweş bû? Hêsan bû? Ew civaka nû zehmet bû tevlîbûna di nav wê civakê de yan na? Kam hinekî te vegerînin wê dest pê kir. Bi rastî destpêka wê her tişt nû bû. Em ewdî bûn li Qamişlo bi zimanê xwe biaxivin, bi kurmancî bi xelkê xwe re her tim her êvar bi şeş heft hevalê xwe re hevalê me dora me bûn. Em hatin Elmanya ji nifkê di xelk rengek din bûn û zimanek din bû û Jî di dibê me pelik çêkiribana çikî wilo destpêka wilo her tişt nebû. Lê hêdî hêdî em tevlî vê de bûn zimanê wa gotin bi gotin em fêrî zimanê wa bûn destpêkê de me helo elimîn dûra gotin bi gotin em fêrî zimanê wa bûn ketin korsata di û korsatê îndîmacê jî li vir çêkiribûn em ketin korsatê îndîmacê di Baş e. û em elimîn çawa qanûnê vê de çin û li vê de danûstandina wa ji firoyî û hêdî hêdî hevalê me nîyê de jî çê Belê Sobar berî em behsa karê te bikin karê çarekirina fîzîkî karekî balkêş e te got kursên îndîmajê ew kursên îndîmajê Tê çi wate? Tê di mirov fêrî çi dibe? Çi tê perwerdekirin? Em hinekî wilo behsa van kursên îndîmajê ji ber gelek caran dema ku mêvanê me ji dervî welê diaxivin dibêjin em tevlî kursên îndîmajê dibin. Ew çi kurs in? Rast e, rast e. Belê. Kursê îndîmajê li vê de destpêkê de ê mero dire ziman. Ziman wek çend mistewayat hene. Mistewa A ye, dûra A di do ye û dûra B ye û dûra mero di B di do. Îca divêya heya B yek di wek şeş meha ye. Di dimnê wê de mero fêrî vê de li Elmanya dikin wek qanûnê vê de çilo ye, xelkê vê de çi ne. Ew jî Elman û xwe bi xwe ji xwe re fikirîn, gotin ne tenê ev xelkê nû tên gerek fêrî ziman bibin, lê gelo ev xelkên din in, ji welatin din in, seqafatin din in, kultûrin din in, divê nas bikin em mirovê Elman jî Çanda wan çawa ye? Belê belê. Erê. Êca va tişta jî pêş me ro dikin û di navberê de polîtîka xwe jî mero fêrî polîtîka xwe dikin. Li vê de qanûn çi ne yanî Elmanya nîzamê wê çiloyî wek federaliyet û Pênasekirin, şîretkirin. Belê belê. Mero dem jî semayê xwe dikin. Belê ew ew qonaxgelekî alîkariya we dike ji bo ku hûn tevlî wê civakê bibin, ji wê civakê baş nas bikin bê çawa mirovê wî welatî fêm dikin yan çawa diramin di gelek mijaran de nerînên wan çawan in. Baş e em behsa xwendina te di warê çarekirina fîzîkî sobar em bikin mualeja fîzyayî. Karekî û beşekî girîng rastî belkî her kes nizane girîngiya vî warî ji pijîşkiyê îlaj fîzyayî. Destpêkê çima te te ji vî warî hez kir û tu derbasî xwendina vî warî bû? Bi rastî rast e ev mualecê fîzyayî wek gelkî giring e di mujtema de di nav mirova de. Kêfa min ji zû ve ji vê mecalê re dihat. Hîna ez li Qamişlo bûm min min wilo bi min doktor Tahsên ew jî doktorê mualecê fîzyayî li Qamişlo ew nas kir û carkî dedîm ez min li muzîkê dixist ez li min li gîtarê dixist û keloriya bûm jî wan çaxa me gelkî wilo ser tawla dirûniştin û gelkî me me li gîtarê jî dixist. Fewilo piçkî wilo êşik me hebû êşik me hebû ez çûm cem wî na bi rastî alî min kir. Aha. Erê û nehbû ser min ev mecalê hinê û diktor û fîzyoterapî mualîcê fîzyayî. Ev tişt wilo balkêş bû ji min re û û piştî ez ji vê de derketim ez hatim Elmanya wilo serê min dima û ev mecalê hinê balkêş bû ji min re min li vê de lê pirsî û min xwest ez bixwînim bi rastî. Baş e. Belê. Ka em behsa xwendina we bikin Sobar. Xwendin çawa bû? Çend sal bûn? Her wiha jî xelkê re em bidin naskirin. Çarekirina fîzîkî yan îlaja fîzyayî wateya wê çi wilo bi kurtî em bibêjin yan em em biarifînin. Wateya wê kurtî di ew jî nû mero çawa dikare bêje me textorî xwendiye. Belê. Lê em em arî xelkê dikin çawa bi nexweşiya xwe re teamul bikin bidin û bistîn çawa alî xwe bikin çawa nexweş nekevin berî gi nexweş bikevin xwe biparêzin ji nexweşa. Belê. Ji nexweşiya. Di warê herekeyê de alîkariyê dike. Di warê dermana de kar dikin. Ne di kîmya de di fîzya de. Fîzya însan de ne di kîmya însan de di fîzya wî de. Û çawa wek dibêje mualic tebîî jê re dibêjin bi erebî. Belê. Baş. Nû tebîa xwe çawa meselen mero bi temarîna mero bi destê xwe bi dest em çawa yek hestûyê wî ketibi di ciyê xwe de em bi hestûkî wî dikin têdin em diherikînin em laş nerm dikin em nas dikin sîstema laş çilo dişixule em temrîna gelek beşên wê henin belê sobar gelek beşên wê henin te hinek xal got di warê hestî de di warê rihan de di warê dema ku îsabata xelk yan rastî bûyerekê dibin Ev beş gelekî alîkariya wan dike di başkirina çawa bijîn û bigerin û tev bigerin. Niha ev xwendin çend beşê wê henin wekî eqsamê wê? Gelek eqsamê wê hene. Fîzyoterapi ev mualecê fîzyayî fereh e bi rastî. Mero kare gelek ciya de bişoxile jî. Mero dikare di misteşfa de bişoxile, di merakizê İade tehîl di bi kurdî ez nizanim îade tehîl çi ye. Belê belê. û wekî din di mecalê riyada di ê ferîqê tiba bi ferîqê ê riyada bi ew jî fîzyoterapeutê wa hene. Alî wa dikin ke îsabata bixwin yan jî di mecalê zaroka di ke zarok ke hereka wana zû bi zû nemeşin nexweşiyê zaroka hene aliyê meselen şelel etfal heye yan jî hinek nexweşiyê esebî hene ew jî alî wa dikin ke dîsa karibin ser lingê xwe bisekinin û gava xwe nî ewil bidin zarok. Belê. Wekî aliyê a. Baş e, Sobar niha sê sal xwendina dermankirin yan çarekirina fîzîkî li wê dekê sê sal te xwend û tu derçû vê dawiyê. Bawer im piştî tu derçû bi awayekî pratîkî jî te te xebat kir di vî warî de di gelek aliyan de ew ew em vê bibêjin destpêka te bi awayekî pratîkî çawa bû? Awayekî emelî. Yanî te te Xwendina me me li medresê me me li mehedê distand xwendina xwenî a tiyoxî a nazarî û dûra em diçûn bi aliyê şixul di em dişixulîn praktîkom jêr dibêjin praktîkom a em praktîk em birin dişixulin tişta em fêrî wîna bûne em me perwerde kirine em dirin a minî destpêkê ez li misteşfê dişixulîm di qismê cîraha û qismê daxiliyê nexweşiyê min nexweşê min êg ne emeliyat kiribûn û êg daxiliyê yanî ê nexweşiyê dil bin ê ada ê daxilî yanî ê dil bin ê nexweşiyê ê meselen heta seretanat ware bûn ê nexweşiyê ê rîetên ê fişkê wa gelkî bayê nema karin bidin û bistînin em diçûn ba wana û me alî wana dikir. Bi rastî kêfa min gelkî dihat piştî merov fêrî wê dibi û merov alî kesekî dike merov tiştik fêrî wê nabûyî û tu dire di warê emelî Gelek cureyên wê hene. Sankî dike îca dûra wilo wextê spasiya me ro dikirin piştî wêna û baştir dibûn wilo min nas dikir ev tişta ez dikim wilo kêfa min bêhtir jêr dihat bi rastî. Baş e. Niha dêmek Sobar digel nexweşxane û navendan kar dike. Tu naramî ku klînkek te hebe, îyadak te hebe yan na niha hîn zû ye? Bi rastî di serê min de ye. Demê pêş de na îna zû ye ez ne berî heftîkê ez Belê. Min xelas kiriye ez xericî me û min şehda xwe stand. Belê. Ez niha li vê de ez ê li vê de min merkezek a îade tehîl ez wezifî min li wê de jî min praktîkoma xwe çêkiribû min warê xwe yê emelî çêkiribû û kêfa wa gelkî ji min re hat. Ji min re gotibûn tu xelas ke wer cî di wer cem me îca min têkiliya tewasil bi wa re kir û ez ê niha li cem wa dest pê bikim û piçikî zê xibreta xwe a emelî a praktîk hêdî hêdî zêdetir bikim. Ji ber jêr tê xwestin Sobar, nexasim karê çarekirina fîzîkî, îlaja fîzyayî divê tu baş jê fêm bike ji ber her rewşekî ba mirovekî wê ne wek yek e. Hestiyar e ev ev beş. Belê belê. Belê. Fîzyoterapî erê. Baş e. Aliyê mualecê Belê. Sobar ka em behsa beşê din bikin. Beşê yê ku tu pê mijûl e û te berî hinekî anî ziman ku muzîk pir tu jê hez dike û him jî muzîk jî belkî bû sedemek ku di dema pêş de tu berê xwe bide xwendina çarekirina fîzîkî. Bawer im muzîk te xwendibû yan çawa? Rast e, muzîk bi rastî ciyek mezin e di jiyana min de, ciyê wê heye di jiyana min de. Hîna ji Qamişlo di min korsatê min gîtarê vekiribûn û û ez fêrî vê aleta gîtarê bûm û ez yek ji wan yekê bûm ê di Qamişlo di li gîtarê xwe fêrî vê amûrê dikirin. Ez hatim vê de jî min gîtara xwe bi xwe re anî. Gava wextê ez çûm min Tirkî bi rêya tehrîbê di çemê Diclê re em çûn gîtara min destê min de bû. Erê û min anî vê de û Te gîtara xwe bi tehrîbê ji Qamişlo gihand wî welatî wele. Erê ji ber ku Baş e. Ser Tu pir jê hez. Ser dilê biha bûm ku Belê. Ev a min amûra min yekemîn gîtara min yekemîn ser dilê min pir biha bû min dixwest ez xwe re Belê. Li vê de jî ez hatim vê de fîzîk tedî mecalê mualicê fîzyayiyê piçkî zehmet bû ez dest pê bikim bixwînim tişkî de. Ti nebû bi sobar gelo yan çawa? Bi rastî divê mero bi xwe bi xwe ka dama xwe nîma dîkir. Bana ji ber ku ev li mehedê xas Mecanen li wir tune bê beramber re waya dema ku tu mualeja fîzyayî bixwîni bawerim ta berî hin sal bi beramber bû divê tu tu taybet bixwîni wekî em bêjin belê. Divê mero taybet xwendibana ew jî li mehedê taybet. Lê ez wextê min min dest pê kir min got ez ê muzîkê bixwînim. Min muzîk min xwe pêş xist û li vê de jî bi gelek bi hevalê xwe rê dîsa ê ji Qamişlo me hevdû nas dikirin. Em derketin me muzîka kurdî jî lê dixist li va dera. Hûn derdiketin ahengan di ahengan sobar. A rast e. Û bi rastî tiştek gelek xweş bû ew jî wilo xerîbî ser me sivik dikir. Muzîk. Dîsa û kewê kurdî di stranê xwe nî kurmancî me ji xelkê digotin. Aha. Niha sobar hêdî hêdî em ji dema xwe jî sûd werbigirin. Beşê mualeja fîzyayî û çarekirina fîzyayî û xwendina muzîkê û mijûlbûna dwarê muzîkê tu çawa hevsengiyê çêdike, tensîqê çêdike di neqeba her du waran û tu ji her du waran hez dike? Bi rastî zehmet bû. Dema wextê min dixwend piçkî ez ji muzîkê baş jî ketim. Belê. Aha. Lê di dema pêş de wextê ez ana ez bibelişim bişuxulim ez her helbet wê dîsa wê muzîk ciyê wê na dîsa hêdî hêdî wê vegere û ez ê hevalê xwe nî muzîkê dîsa bibînim û Belê. Û em ê ji xwe re muzîkê bi hev re lêxin. Bes ez li malê ji xwe re her tim gîtara xwe ez ji xwe re lê dixim û em li malê birê min jî li tembûrê dixe û em ji xwe re li malê carê lê dixin û distrînin û davêjin ser Qamişlo û Dêrikê Belê. Ji xwe re strana dibêjin. We gelekî bêriya we lê dikiriye. Erê wala merov bêriya wê de dike. Baş e Sobar. Mamosta Kewser jî wilo dengê xwe ji min şand. Ja dengê matora dihat wilo. Û te bêriya vê de kirî wilo qerebalixa vê de û mator wilo. Belê. Got erê wala rast e. Baş e Sobar niha zehmetiyên di vî warî di karê îlaja fîzyayî bêtir çi zehmetî rastî hen û bi giştî di ev ev çûna te wî welatî û qonaxa xwendinê Ti rastî çi zehmetiyan hat û te derbas kir? Zehmetiya ziman bi rastî û me di ziman dixwendin te dî me zimanê latînî dixwend ê zimanê ê textoriyê û me zimanê fêrî zimanê elmanî jî dibûn. Bi rastî çiqa me ziman li vê de pêş bikeve nabe wek zimanê dayikê ku tu wilo bi ji hundirê xwe tu her tiştî dibêje û tu ser tebîeta xwe biştexile û tu her tiştî gotina te li ser zimanê te bi ev piçikî zehmetiya wê hebû gerek wilo me cuhdek dubil me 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 dikir heya em ji heq wê derketin. Elhamdulillah ez ji yekî nû ez ji. Baş bûm yanî Baş e. di meheda xwe de Soba û şîreta ji min te razî bûn. şîreta te ji bo her kesî ku ji vî warî hez dike taybet beşê dermankirina fîzîkî tu çi şîretan ji wan re dibêjî yên ku dixwazin berî xwe bidin vî warî ji bo ku ji em bêjin ji xibra te û xwendina te sûd werbigirin berî derbasî wî xwendinî bibin. Rastî her bijî ji her kesî re ê ke vî mecalê textoriyê de mero alîkariya însan dikin. Şîreta min ji war in û ser rêya xwe bimînin û berdewam bin. Rêk zehmet çikî mero gotinên wilo xerîb dielime ji warê latînî û mero gelek zimana dixwîne lê mero destpêka wê zehmet e hêdî hêdî mero dikeve ser rêya xwe û ku mero berdewam bi mero mero bike yani. Belê belê. Mero dike. Baş e di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje û projeyên te di dema bê de sobar tu çi dixwazi bike di dema bê de? Di dema bê de Eger derfet hebe. İnşallah. Ez ana min xelas kiriye û ez ê bikevim mecalê şixul de û ez ê di muzîka xwe de jî bi hevalê xwe ê muzîkê dîsa bêhtir bibînim ê bêriya wa kiriye û spasiya malbata xwe jî dikim a ke li vê de bi rastî malbat tiştek gelkî biha ye ke mero mala mero mero re bi ê mero li vê de wa jî gelkî bi rastî li pişta min bûn û spasiya wa dikim bi rastî. Gelek spas ji bo wan û spas ji bo te Sobar Salih Cengo ji Rojavayê Kurdistanê yî taybet ji bajarê Dêrikê yî ji Elmanyayê tu bi me re bû her dem tu serkeftî bî.